ودگرینه بسر مجارا خواه مجارا یاسای بلافکرنا زانیاریین شاش لترکیه که ممیوانه که برز فاتین کانات سروک شاخا انقره یا کمالایا مافی مروفان ش باجر انقره دیگل مدایه برز فاتین ایوار باش ایویدارم به جاری باش بی دنگی من گهیتته زوتو گوتو بیجه که باش بکن لدور و یاسایه لحب باجرین ترکیه ایرو و الباکور کردستانه 11 روزنامه‌وان هاتینه گرتن هین و گرتنا روزنامه‌وانان چاوا دبین نرخاندن آوا چیه؟ Daha önce bir kişinin daha eklendiğini öğrendik. Em fermi ku yekeki din jatiye ben çavkirin hejmar geçt 12 kesan her vahal Diyarbakır jî hevalekî me piştî bin çavkirine hatiye zindan kirin niha renaya dayın parêzer biçin cem kesin hatine bin çavkirin tenê daxuyaniya hêzin ewlekariye hene me sedem hê baweke eşkere fêm nekiriye em dizanin ku fişarên li ser rojnamevanan didomin di demeke nêzik de mixabin yasayekî sansûrê bi navê zanyariyên şaş derket diyar nine kî diyar bike kîja zanyarî şaş e kîja rast e niha di wê çerçevede yasayekî hatiye derxistin eva taybet saziyên sivîl mafên mirov medyayên opozisyonê armanc dike dixwaze wan bêdeng bike ev pirseka geleka giring e yani kî ve diyarî biketin li Türkiye Bakurê Kurdistanê ku ev zanyariye rast e ev zanyariye jî şaş e Türkiye'nin hani farklı şehirlerinde gözaltına alınan gazetecilerin hepsinin Ankara Mezopotamya Ajansı ve Jinnevs'in Ankara bürolarında çalıştığını zaman zaman sonradan farklı şehirlere gidenler olduğunu, sonradan gazeteciliği de bırakanlar olduğunu biliyoruz. Hepsinin hani gazeteci olduklarını hemû rojnamevanin em weke şaxa Ankara'ya mafê mirov dizanin ku ew hemû rojnamevanin karên rojnamevaniyê dikin ji ber vê yekê ev bin çavkirin em jî bi çekan êriş birine ser malên wan her wiha li pişteva hatine kelem çekirin û zordarî heye li ser wan em bi dilgiranî pêşwazî dikin me daxuyaniyekî rojnamevanî jî da derbarê mijarê de me ev êriş û kiryar şermezar kirin niha ji vê rewşê kesên ku azadî û demokrasî dixwazin her wiha em wek saziyên sivîl ji vê dilgiranin qebûl nakin nîşandana nerazîbûnan û her tim bi lêpirsînan tê pêşwazî kirin her wiha seroka yektiya pizîşkên Tirkiyê jî ji ber ku gotiye di şer de çekên kimyayî hatine bikar anîn divê lêpirsîn lêgerinek li ser were kirin di wê warê de hin guman hene ji ber vê daxuyaniyê eva bû sebebên narazîbûnên mezin ji hêla desthilata Tirkiyê ve birêz Şebnem derbarê wê de lêpirsîna hatiye vekirin her wiha Sezgin Tanrıkulu parlamenterê CHP'yê Diyarbakır jî derbarê mijarda hin daxuyanî dabûn şeyde bulundu. Yani sen jêra hatiye gotin ku tu kiryarên artêşê çawa reş dikî برز فاتین نزانم دنگی من گیته برز فاتین زور باشه برز فاتین اگر دنگی من گیته تا یعنی پرسکا گرینگ لودری هیا د مدیای جواکی دا
Yani kijan ali li hükümeti dikarin ve zanyariye pişraz beken ev zanyariye rast e, yan ev zanyariye şaşe. Elbette yasa hakkında derbarê vê yasayê de em karin vê bêjin yaratıcı bilgi yaymak. dibêjin ku bi zanyariyên şaş gel tê xapandin ev zanyarî bi vê navê hatiye derkê taybet xala bîstûnehemîn yasayê heye ev yasa niha ketiye warê cîbicêkirinê em dibêjin eva li gor ji bo hilbijartinên pêş e eva ji bo wî hatiye amadekirin dema zanyariyek ji me re were jî nûçeyekî were meriv bixwaze li ser torên civakî belav bike yan derêndî belav bike yan jî tweetekî retweet bike yan jî like bike yasaya ji bo helbijartinan e helbijartinên dahatiye ji bo vê yekê ku desalat bixwaze yani rêgiriye ji zanyariyên şaş bigire. Lê pirs ev ye yani ev yasaya qedexekirina azadiye ye, azadiya axiftinê ye, azadiya zanyariyan e. Wê sûdê wê qazancê bigehîne AK Partiye desalatê di helbijartinên dahatî da yan jî wê dengên wan kêm bike. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ez karim wiha bêjin helbet ev yasa ku hatiye derxistin armanca vê yasayê dibêje nûçeyên ku zanyariyên ku xweş ê desalatê naçin dibê werin astan kirin. Lê gelo eva nêrina min ew e ku ji bo hilbijartinê dê ziyanê bigîne desalatê di bercewendiya wan da nîne her wiha dê ziyan îro Freedom House hinekê duwarê demokrasiyê de rêza Tirkiye di rêza dawî de nîşan daye. Niha di vê hewayê de em diçin hilbijartinê û ez bawer nakim yasayekî wiha di bercewendiya desalatê de be. Brez Fatîn Kanat serokê şaxa Enqerê Komalaya Mafê Mirov li bajêrê Enqerê ji studiyên me digelme wê gelekî spas.